Dem baş temaşevanên hêja, bi xelekekê re di bin navnîşana Şevbuhêrkek Hunerî mêvanê min ji Qamişloyê Ebdulkerîm Mela Ehmed şev baş tu bi xêrê hatî. Xêr sax be, şev baş mamosta Elî. Êvara we tev da bi xêr, şev baş gelî temaşevanên hêja. Em bi hêvî ne çi kesê gi me û mamosta Elî temaşe bike, demek xweş bi me re bibihurî û şevhêrkek xweş bi me re derbas ke û em hêvî dikin tiştê ku em bêjin bi dilê tev da be. Ji xwe fermo. Ez spasiya te dikim gi te min kir mêvanê xwe wek do gi mamosta Baha û wekî di tev de ger mamosta Baha insanekî hevalê min e û gelkî giran buhayê li cem e. Rêz û silav ji te û ji wî re û ji temaşevana re. Ji xwe tu ji Qamişloka Evînê yî û tu li baxlemê dixi, tu li tembûrê dixi û em ê anha hema bi navê Xwedê yan wek em misilman dibên Bismillah em ê dest bi stranek nemir Bavê Felek bikin. Ser serê min, ser çavê min. Em hêvî dikin ku bi dilê temaşevana tev da be. Ey felek te dinalem Çilmisin Ev çima bextê me ye Em bê dost û bê kesin. Agirê zar û xemêrî camelêtî geş bidî. Ew buhara dînê kuştî hêvîdarim geş bibî. Agirê zar û xemêrî camelêtî geş bibî. Ew buhara dînê kuştî hêvîdarim xweş bibî. Ey felek o derdim alem koçi nergiz celmisin. Ew çima bextê me hoye em bi dost û bêkesin. Zor spas mam çav kin. Em bê dost û bê kes in. Em hêvî dikin di buhar buhara kurdî ji me re dest pê bibe, di buharek xweş û geş di dewletek me jî ava bibe wek dewletê dinyayê tevdî. Em zanin ke em di bin desta de ne û zilm li me tê Xwedê çêkir. Ev hêviya me ye Xwedê. Xwedê çêke. Min dixwaze ji te pirsim tu te xwe tu fêrî tembûrê bû ya hinka te fêrî tembûrê kir û kengî? Mamosta ez ez bi xwe wek dibê ez fêrî tembûrê bûm. Ew jî çi apekî min Salih Ebdulkerîm ew berî min tembûrê dixist. Bes ê min ji zarotî de yanî tişkî Hema çi kesê li dor me qal dikin û behs dikin dibêjin. Yani di wê çaxê de emrê min 4-5 sal bû ku min distira. Belê berdewam bike. Kêfa min ji strana dihat û wextê gava ku min distira yani êk li dor min kêfa wan ji min dihat û ez bi vî tiştî yani ez xurt bûm. Heta di sala 89 de bû. 87 bû. 87 min dest pê kir. Di 89 de wek dibê xweşkayî me riya xwe dewam kir. Belê. Û wek dibê kesêk ez wan ji xwe re dikim mînak yanî qidwetek û ez ji wan re yanî gelekî hizûrê digirim û ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Kesê wek dibê hunermendê me yî hêja û mezin rehma Xwedê li wan be ji rehmetiyê Mihemed Şêxo, ji Seîd Gabarî, ji Seîd Yûsif, rehmetiyê Hisên Tewfê yanî wek dibê ez û rehmetiya Aramê Dîkran ez gelekî yanî bi stranê wan digotin ji Xelîl Xemgîn, Seyîd Xan ji exlebê stran bêja ez bêjim ji rehmetiya Mihemed Elî Şakir, Mehmûd Ezîz yanî ez stranê tev da dibêjim wek dibê mixabin zemanek bi ser me dihat Wek dibê di demakê de heta bi kêmarî 3500 stran me ezber kiribûn. Yani ez bên belkî hafiza a komputer jî newlo bû û yani wextek bi ser min dihat stranê min tev de ji bîra min çûn. Exlebe tiştê gelek ji bîra min çûn û yanî tiştê di bala min dimane dîs elhamdulillah ya ez bi vî tiştî razî me dîs ez dibêjim û ez gelkî jî ji wek dibê van kesê êk ji mir bûn qidwet ez serê xwe bi wan jî bilind dikim. Wek dê kesêk nihaka jî sax in li ser jiyanê ne ji Mehmûd Ezîz ji Hisên Salih Zibêr Salih wek dibê Îmadê Kakilo ji Ronî Cezrawî ji tev da kesêk wek dibê hevalê min gelek in belkî navê tev da jî neyê gotin dîsa em wek dibê em lêborînê dixwazin. Îja hat dawetê ya na? Ê hat û reqis jî û elhamdulillah em giyaştin hev. Îja wilo xwezîk di wê ha li bendê û li bendê te wilo berdewam kiriba çi dibû govend dibû govend yanî ez nizanim ka tê bîra te nayê bîra te ji ber ku Seîd Yûsif ez ji wan ji hezkerên Seîd Yûsif dilovaniya Xwedê lê bi mîrê bi siqê erê wallah Ayca gelkî xweş dibe eyn stêrka ji ezmana daketê dibe yanî dibe eynê tê stêrka ji ezmana da. Belê ew wextê gava tiştek gitê gotin yanî tiştê ê şair û helbestvan wextê gava git nivîsîne tiştê git sewirîne û tê xeyala wî bi ziman dibêje. Tiştê git dilê wî de derdixe dibêje. Îja wek dibê her yek û dibê hêviya min gibcî bê. Ew gotinê jî gelkî sivik bûn û nêzîkî dila bûn, ji xwe gotinê sivik bêtir digihên. Ez ê ez ê çend komenta ji te re bixwînim te zeft kirî îro em ê heta em karibin em ê strana ji te bistînin. Ser sera ser ser serê min. Ser çava. Sûkê, Sêva Sûkê zor spas ji te re, gelekî xweş bû. Helbest yan awazê te hene bi xwe? Helbest û awazê min hene. Wek dibê tiştêk di bala min de enceq dor şixulê 40 hebî mabin nemabin û ji ber Defterê min ê tiştêk min tê dinivîsandin helbestê xwe û awaz yanî tev de wek dibê di bala min de ne. Bes helbestê min, defterê min demakê ez li alî Şamê bûm û di wextê vê vî şerê di Sûrî de wek dibê mixabin dê û bavê min tirsa wan ez bihatama girtin Ji alî muxaberata wan de ew defterê me şewitandin. Bi kêmanî 350 stranê min bûn. Ê tiştek tê bîra te tu ji me re stranek xwe bêjî. Hene di bala min de tiştêk hene ser çava. Ka strankê ji me re bêje. Wek dibê ez ê stranê bêjim berî ez bêjim. Ev stran yanî tiştê gûlo ket bala min de Adetek di nav miletê me de geriyayî û di nav geleka de ev tişt heye mesela revandinê. Gava hevdu direvîn. Evêna di bala min de hat gerandin di fikra min de ez bi vî tiştî fikirîm. Stran ez çêkim helbest ez çêkim helbestek evînî di navbêna qîz û xort de. Gavak bi hev re wek dibê diştexilin û ji hev re dibêjin. Her yek tiştêk dilê xwe dibêje û hêviya wan çi heyî û daxwaza wan gibê cî. Ya ê min tiştêk wek dibê min got ge gava keçik ji xort re bê wer min birevîn. Min got ez vî tiştê qebûl nakim. Û niha di helbestê dî jî dîsa ez dibêjim û ez hêvî hêvî min yanî ge wek dibê ge cem tevda xweşkayî gotinê min xuyanî bi û wazih bi bê fehmkirin bi wan re. Ê fermo ke, ka bêj. Ser serê min. Ez dilberînê Ji eşqa te zarûdînê Lawko ez dilberînê Ji eşqa te zarûdînê Min dilê te bibim Ji bona te ez jî zînê Min dilê te bibim Ji bona te ez jî zînê Keçikê destê xwe bidime Em herin nav gulgara Bedengê kêm kêf û şahî Weke hemî evîndara Bedengê kêm kêf û seyran Weke hemî evîndara. Ez dikim qîrîn û gazî Ez van dikim bê navê te Ez dikim qîrîn û gazî lawiko Ez van dikim bê navê te Ji sibê heta êvarê Zindanên wan çavê te Ji sibê heta êvarê Zindanên wan çavê te Va ez ê bim te bixwazim mera delal Ji dayik û ji bavê te Derdê ji bo min divê bû Ta ez jî bibim zavê te Derdê ji bo min divê bû Ta ez jî bibim zavê te. Dilberê min min nedin te Law were me direvîne Dilberê min min nedin te Law were me direvîne Heger rastî min dixwaze Dê omîda min civîne Heger rastî min dixwaze Lawiko dê mirada min civîne Keçê ez te narevînim Ez serê xwe natewînim Keçê ez te narevînim Ez serê xwe natewînim Ez jî xwedî namûsim Ji eşqa te ez dilbirînim Lê ez jî xwedî namûsim. Jevîna dest dilbirînê Geş dikim baxê evînê Ji bona Mem û Zînê Geş dikim baxê evînê Ji bona Mem û Zînê Çavê dilê Ferhad Evîndara wî Şêrînê Çavê dilê Ferhad Evîndara wî Şêrînê. Zor spas tevî ku deng carna cem te dîsa qut dibû ji ber înternetê lê me fêm kir keç û xort çilo ji hev hez dikin û hevpeyvînek di nav wan çêdibe keçik jê werin min birevîn xort jî dibê na ez ê te bixwazim û ez serê xwe danaxim tiştekî gelekî xweş e Xwedê miradê wan bike û çi kesên evîndar ê ku ji hev hez dikin. Û wek dibe di vir de Wek dibe daxwaza her dua, daxwaza evîndara tevda. Dibê geş bikin baxê evînê, ji bona Memo û Zînê, hûn şa bikin dilê Ferhad bi evîndara wî Şêrînê. Yanî ji bo civaka a dor wan bihêlin miradê wan bibe, bigihên hev. Te di kanala xwe YouTube de stranek rehmetiyê Seîd Gabarî gotîne. Belê. Xwezî dikaribû wê ji me re bêje. Ji bo ku em jî temaşeya dirêj nekin û em xeleka xwe wilo piştî stranekê jî rêdana Xwedê em wilo bi dawî bikin wilo. Ser serê min û ser çavê min tê û temaşevana tev da û em hêvî dikin dîsik bi dilê tev da be. Çavê te li ser gula bi dilê me yî. Fermo. Dîlber bi xwedekî girînê min dikewîne Dîlber bi xwedekî girînê min dikewîne Dermanê li çavê reş belek zûy bo dibîne Dermanê li çavê reş belek zûy bo dibîne Emrê min bû bi sal bû te gopar daye dest min Dîna min bû bi sal bû te gopar daye dest min Werdek bi ciwan bû tesîrên pîre li dîna Lawek bi ciwan bû tesîrên pîre li dîna. Xortek bi ciwan bûm tesîrên reng pîr û kala Lawek bi ciwan bûm tesîrên reng pîr û kala Ketime ji dîna sebûn û dost û hevala Ketime ji dîna sebûn û dost û hevala Ez cem min nemaye bigerim nêv gul û mala Ez hêz min nemaye bigerim nêv gul û mala Digirim li ciwan ya xwe derman bibînî Digirim li ciwan ya xwe derman bibînî. Dermanê li camek şebite ji wan hebû nêva Dermanê li camek şebite ji wan hebû nêva Ew jana me sînga sipî ye li gel her du sêva Ew jana me sînga sipî ye li gel her du sêva Bawer ke di dinyê de tu kes nîne ji te pêve Bawer ke cîhanê de tu kes nîne ji te pêve Şerme ji te re gotin tu bê êşê bimînî Şerme ji te re gotin tu bê êşê bimînî. Dest û tilî û hestê te sax bin. Dîsa ez dibêjim tevî qutkirina wê jî lê tê xuyakirin. Bi xwe Ebdilkerîm Mela Ehmed YouTube'a wî heye, kanala wî YouTube gerî temaşevana. Taybet ew tomar dike û dadixil ser kanala xwe wek vê stranê 100% çêtir ji vî hawî derdikeve ji ber ku pirsgirêkê înternetê û zindî hûn vî hawî hemû zanin lê li ser kanala wî çi bi erebî û binivîsîn çi bi latînî wê navî li cem we derkeve hûn karin lê ê tomarkirî gudarî bikin. Ji ber ku te şeva me kir buhar, bi giha, bi kanî, bi bayê xweş sirra ba wek dibêjin, spasiya te dikim. Zor spas. Spasiya te jî dikim ser sera û ser çava û dîse ez spasiya temaşevana tev da dikim, silav û rêz ji we tev da re û şev xweş be. Sax be spas ji Cûdî re jî lawkê te got ev teknîk û li ser telefona xwe ji me re çî kir ana ew li kêleka te ye belkî wî divî çîkê di çiyê lê gelkî germ e spas jê re ji xwe jê. Serçava way ew jî distê xwe îşaretê dike silavê wî jî li te hene. Rêz û silav Cûdî xwarz. Idrîs el-Mecdel ji xwe Rodî Enter hemû nivîsandî Yûsif Şêxê camêra nivîsandine min daxist ji xwe ser şaşê. Dîsa Ebdilkerîm Mela Ehmed bi me re bû ji Qamişlo. Ji we re jî gelî temaşevana rêz û silav li ser vê şevbuhêrka hunerî. Bi hêvî ne ku dilê we be û ra xelekek din hûn hemî bimînin di xweşiyê de şeva we ma xweş. Şev xweş spas. Sax.